Serok Donald Trump di kombûna xwe de bi Qralê Urdinê Qral Abdullah re di Koşka Spî de plana xwe ya aştiyê di navbera Îsraîl û Filistîn de bi nav kir sewdaya vê sedsaliyê, lê wî pir hûrbînî neda rojnamevanan. Qral dizane, em wê karekî baş li Rojhilata Navîn bikîn, pêşveçûnên baş hatine kirin û bi duristî digel bi dawî înana rêkeftina xirab ya Îranê dest pê kir. Digel bi dawî înana wê rêkeftina wêran gelek tişt hatine guhartin. Plana Serok Trumpê serkeftî be yan na pêdiviya wê bi piştgiriya welatên herêmê heye, ji nav wana Urdinê ku qralê wê ji Trump xwestibû ku çareserî li ser pêkanîna du dewletan be. Qral bi xwe parêzerê bajarê pîroz e li Orşelîma Qudsê ya ku nakokî li ser dibe ji aliyê Îsraîlî û Filistîniyan ve. Di hefteya borî de zavayê Serok Trump Jared Kushner bi nûnerê aştiyê li Rojhilata Navîn Jason Greenblatt re serdana herêma Rojhilata Navîn kirin bo piştevaniya plana aştiyê wergirin. Filistîniyan qebûl nekir ku bi tîma Trump re kom bibin ji ber ku Trump ragihandibû ku Orşelîm paytexta fermî ya Îsraîlê ye û balyozxaneya Amerîkî bir wê de. Filistîniyan xwestibû ku Rojhilata Orşelîmê bibe paytexta dewleta wan ya paşerojê. Kushner di peyvîna xwe de bi rojnameya Filistînî re gotibû ku plana Serok Trump bo aştiyê wê bibe bê beşdarîbûna Filistîniyan yan bê wan. Mezinê şanda Filistîniyan Saeb Ureyqat got ku Washington ji rêka çareseriya diplomatî dûr dikeve. Helwesta Rêveberiya Amerîka bi serokatiya Trump bi rastî hatiye guhertin, ji çarçeva danûstandinan ketiye çarçeva gotina zoriyê. Ew dixwazin bi zorê çareseriyê bikin. Di heman demê de jî Serok Trump û Qral Abdullah hin kêşeyên din giftigo kiribûn ji wana terorîzm, şerê Sûriye û bandora Îranê li ser herêmê.